Em ê niha jî behsa alîkariya Qeymeqamiya Mîdyatê bikin ku di Eyda Qurbanê de astengdar ji bîr nekirin. Sê sandelyeyên bi teker û heft jî yên bi akû wek diyarî di cejna haciyan de dan astengdarên li navçeyê. Selamıyla geldik. Tamam mı? Sana tekrar Di eydan de jî hin astengdar ji ber rewşa xwe nikarin ji hundir derkevin û bigerin. Sazî û xêrxwaz xasetan di rojên taybet ên weke eydan de wan ji bîr nakin. Qeymeqamiya Midyada Mêrdînê jî beriya eydê ji bo wan astengdaran surprîzek kir. Qeymeqamiyê sê sandalyeyên bi teker û heft jî yên bi akû kirîn. Di eydê de her deh sandalî jî wek diyarî dan astengdarên li navçeyê. Ê Xwedê Teala xêra we qebûl dike, em qebûl dikin, wî şekir dikin, mala we ave be. Xwedê dewletê zêde bike Rebî, Xwedê Teala hevalê wî jî zêde bike. Astengdar û malbatê wan ji ber alîkariyan zehf kêfxweş bûn û spasî qeymeqamê navçeyê kirin.